Straneke Kurdî heye temaşevanên hêja gelekî navdar e, gelekî naskirî ye. Çi ye? Min tu dîtbû li nava baxçe sor yan jî gul sosinan de. Straneke gelekî kevn e, gelekan ji we bêguman bihîstiye. Straneke Kurdî ye. Hunermendê Kurd Loransê Amûdê nû kiriye ew stran. Lê 22 kompanyayên Tirkî li YouTubeê li Lorans hunermendê Rojavayê Kurdistanê girî kirin. Çima girî kirine? Gotine ev stran ya me ye. Û Lorans awaz, stran û muzîk diziye. Ev Tirk dibêjin. Ew şîrketên Tirkan dibêjin. Lê çîrok li vir naqede. Çawa ye? Lorensê Amûdî diçe paytexta Gurcistanê bajarê Tiflîsê. Hunermendê Kurd Rustemê Îsko dibîne. Ew xwediyê wê stranê ye. Yekemîn kes wî ew stran gotiye, wî ew stran çêkiriye. Li wê derê jê re muhamiyekî, parêzerekî digire û mafê parastinê tomar dike û Rustemê Kurd êdî wê yekê dike vîdeo li ser YouTubeê belav dike, vîdeoyeke wî çêdike. Piştre Lorenz vedigere Almanya, li wir dozê li dijî wan 22 kompanyayên Tirk vedike. Çi dibe? Dozê qezenc dike, bi ser dikeve. Nêzîkî 17 milyon kes li ser YouTubeê li strana min tu dîtibû li nav baxçan gul sosinan, nava baxçan û gul û sosinan ditiye. Ew qas milyon kes lê temaşe dikin û min jî hez kir hûn bibînin. Piştre em ê werin stûdyo. Loransê Amûdî hunermendê Kurd li stûdyo mîvanê me ye. Min te dît bû nava bexça gul sosina da Çavên reşe gerden hezar ramûsanek da Min te dît bû nava bexça gul sosina da Çavên reşe gerden hezar ramûsanek da Wezê nedîm bûm tez dîn kirim tez helandim tez maçandim ya Were lê ya were dîlberê te derbederê. Loransê Amûdî mîvanê min e. Eynî Geverê ne? Eynî Geverê. Gotineke Kurdî Rûsyayê. Rast e. Gelekî xweş gotiye. Sax be mamoste. Lorans destê te sax be. Li wir porê te bi rengekî ye, xelek xelekî ye. Li derê porê te bi rengekî din e. Li te hatiye. Hem ew por li te hatiye hem ev por li te hatiye. Rast e. Me tîpê xwe guhertiye heta niha ka kes min nas nake. Lê wexta ku min li provê te konsera xwe hazir dikim li Capitolê te dî ji bo hîro konsera min e saet neh li hotela Capitolê li Hedîqa Şahmêranê. Bi rastî wexta min prove dikir gelek heb dihatin hinek xelkê me yî soranî bûn jî ana ev ew ê porî wî na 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 ew e. Niyaz hevalê me li ser OTOQ jî ji te re digot ne got ev tu yî ji ber ku tu di wir de Rast e. Destê te sax be. Te gelekî xweş gotiye te ev stran nû kiriye straneke kevn. Ev mesela te û mehkemeyan çi bû? Bi rastî mamoste tu bi xwe zane ez hunermendê yekemîn im belkî ev zêtirî 15 sala 16 sala ez karê muzîkê dikim lê hîç ti carî ne qenalek televîzyonê ne ragihandinek ne kesekî xwe negihandin min. Her tim ez bi tena xwe min soz dabû ku ez bi tena xwe derkevim û ez derketim jî lê şansekî pir baş bû ku zîro bûm mêvanê Rûdawê û mêvanê Dilbixwîn Dara taybet. Her hebî em binêre Em bi xwe televîzyoneke zanî xeberê siyasî ew dikin lê em piştgiriya hunermenda dikin, ji hunermenda hez dikin, hûn dostê me ne. Te dawa qezenc kir? Min dawa qezenc kir ji ber ku min nehişt dengê 17 milyon kesî bê qutkirin. Tu çûyî Gurcistanê? Em çûn cem Ristemê Îsko, silav û rêzê me jê re hîn sax e, hîn jiyan dike. Ew stran di sala 1968 de gotiye. Wê demê zarok bû. Zarok bû, 12 salî bû gotiye. Bi rengekî wilo tescîla wê sivik hatiye çêkirin. Min weke tiştin di bala min de hebûn, min got carna jê sûretin dê û bavê me hene, me ro dibi cem ê weynegir me rojê dibê piçek lewna bidê piçek ê me jî karê me yê muzîkê got em karîbin muzîka kurdî têxin qalibekî rast de yanî. Me ew muzîkanî min got heyfa van gotina, heyfa vê awazê got bi vî rengê serî hatiye gotin. Me piçekî mîlodî neguhert taban weke wê gotin ebeden min destê xwe neda ji ber ku Rustemê Îsko bi xwe gotin dane min. Lê mixabin yanî dijmin her tim şerê me dike kek Dilbixwîn. Digotin ev stran Tirkî ye. Bi Tirkî jî gotine. Gelek ji ber ku ji ber ku ez ketim di riya muhamiya re ez ketim tarîxa vê stranê de di sala 71 de jî qediye lê rabû. Ez naxwazim nava bêjim ji bo nebe qediya çîk jî. Lê di sala 71 danî bû ino ev melodî enunû yanî xwediyê wê tine ye. Aha. Melodî jî Rustemê Îsko daniye yan wî daniye. Ew dibê dibê newîne belkî we ji dibê min ji bav û kalê xwe girtiye. Ew dibêje dibê berê me dilale cê Zîdiye rûniştinê de me digot ev stran. Got min ji wan girtiye lê melodî û gotin ya wî taybet e. Xtiyar bûye ne? Baş e yanî. Niha li ser we hatiye qeydkirin li YouTubeê de. Taban. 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 Kesek nikare. Na ez wexta got me qediye ser 16 milyon kes lê temaşe kir. Tamam. Rast e. Rast e. Bes xwestin ku dengê wî 16 milyonî ser sosyal medya jî qut bikin. Yani dengê me li erdê wê qut bikin wê li ser internetê jî qut bikin. Ev ji min re bû weke yani weke tiştekî ku ez karîbim bes tenê heqekî Kurdî ser internetê vegerînim. Û li ser erdê jî wê heqê me bê stendin di nêzîk de û ne dûr de. Çend carin tê Kurdistanê? Ev cara yekem ez tême Kurdistanê. Bi rastî? Xewna min bû ez werim me Kurdistanê û ez hatim û min xewna xwe bi cî kir. Te hîç Kurdistan nedîtiye? Hîç min nedîtiye. Tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te be. Û wexta ku ez li metarê Hewlêrê daketim, min bêhna azadiyê kir, min bêhna wilo rûn xweş kir, min bêhna kesin wênî dilpaqij kir. Xweş bû Kurdistan xweş bû. Gelekî xweş e. Tu çûyî ku derê ku derê? Ez ez hîn derneketim. Ez probêt xwe dikim ji bo xatirê konserê. Niha xweş e jî biçe Duhokê, biçe Gelî Elî Beg, Alî yanî Silêmanî. Wala ez bûm mêvanê Hewlêrê û yekem car ez te dibînim. Kêfa min hat. Îcazê bi mêvanê te tê me bigerînim. Bigerînim, ser çavê min, ser çavê min. Dengê te gelekî xweş e. Spas dikim. Bi rastî û Amûdî binêre wê rojê Azad Feqe bûbû mêvanê min, min got te. Slavê min jê re. Konsera wî yekê eydê bû jî ez wî bi hev re bûm bi rastî. Û min got bira Amûdî aciz nebin. Amûdî ji ber ku ev Amûdî ji me aciz bibin ez nikarim êdî ji ber Amûdiyan xilas bibim. Amûdî dostê min in. Amûdiyan ji bi rastî gelekî hez dikim. Klîbeke te yê nû heye? E rast e. Di albûma min ê nû de a 2022 de min çêkiriye bi stîdya a Arî Muderisî ew jî Kurdê me yê Rojhilat in. Vê carên berê xwe da wî alî. Berê min bi Rojava re kar dikir û Ewropa stîdyê me. Ana min piçekî berê xwe da muzîkekê nûjeng. Ez dixwazim mekteba Kurdî piçikî zengîn bikim bi rastî. Xweş e yanî ew beşên cuda yên Kurdistanê ji hunermendên wan. Rast e. Em temaşe bikin tiştekî. Tamam e. Hazir kirine em binêrin ka te çi gotiye. Halê min wekî bilbilî maye li dû vala Yara xwe ze nizanim ku li ser kîja gulê ye Halê min wekî bilbilî maye li dû vala Yara xwe ze nizanim ku li ser kîja gulê ye Tu kî de bicî bûye li kîja derê ye Mala te gelo canê li ser kîja riyê ye Tu kî de bicî bûye li kîja derê ye Mala te gelo Lawrence stayleke gelekî cuda ye. Rast e. Tu dît ku nav baxçan û ev gelekî. Ji hevdu gelekî cuda ne. Min dixwest ez dixwazim tiştekî ne weke hev çêkim yanî ez ne kopî bim. Her carê ez tiştekî nû çêdikim. Min gelek tiştên terabî jî çêkirine û bi muzîk û bi meqam jî û min xwest ez tiştekî nêzîkî dilê wî miletê me ew ê ku gehertim di nava bexça de kar dikirin min te dîtibû li nava bexça gotinê wê jî nêzîkî dilê milet e û naka piçekî tiştê modêr jî ez ê bişuxilim di vê dema hanê de. Konsert hene? Tu îro îşev konsertek Îşev konsertek me heye li Almanya konsertên we hene? Li Almanya me tûrekî baş kir di Newrozê de. Korona korona hinekî ji we re Korona pir te'de li me kir bi rastî ne ez tenê ew hunermendê li Ewropa gişa dijîn gelekî te'de. Lê ez ser min natirse ez çûm karê hemaltiyê kir yanî. Ji min re ne ne pirsgirêk e yanî tu Almanya nas dike. Min job center hîç nedîtiye. Te her kar kiriye yanî. Kêfa min dewletê nestandî. Ez pere ji dewletê nestendî na. Û yekem insan yanî li Almanya min şeş sala de cinsî stend yanî. Wallahî bravo. Lawrence nîv deqeyeke me maye. Hew nîv deqe? Em pê nehesiyan maşallah hingî wilo dilkî xweş bû. Tu dixwazî tiştekî bêjî? Dixwazim tiştekî bêjim Xwedê Teala Kurdistanê biparêze û go em her dem ez daxwaziyê li miletê xwe dikim, miletê me yê Kurd go gij hevdû hez bikin, go em karîbin em em vegerin welatê xwe û em welatê xwe ava bikin û ev avahiya go li Hewlêrê min dîtiye bi rastî ez dixwazim li Rojava jî çêbibe û ez dixwazim li her deverekî Kurd lê dijîn wisa merov azadî li welatê xwe bigere û merov tişkî xweş ji welatê xwe re bike. Welatê me taybet e, însanê bê welat bê tiştek e. Naka min cinsiya Almanî girtiye lê cem min ne tiştek e. Wexta ez daketim Kurdistanê min nih nas kir bê azadî çi ye, bê xweşî çi ye. Zimanê te ye, kultura te ye, welatê te ye. Ez bi hêvî dikim ev tiştê han bi dawî bibe. Lorensê Amûdê kêfa min gelekî hat min tu dîtî û destê te sax be ji bo Min te dît gul nava bexşa. Û min tu dît gul nava bexşa û pîroz be û serkeftina ji bo vê stranê ku te li hemberî ewqas şîrketên Tirkiyê qezenc kir. Zor zor spas. Û bi tena xwe. Bi tena xwe. Kesî alîkarê te. Na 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 ne dezgehek ne nizanim çima heta niha ka dezgehê me Kurda çênebûne çima mafê me naparêzin ez nizanim. Bravo ji te re dest xweş. Spas were jî temaşe.